ihraç edildi. Dolayısıyla bizler Parezerên Hevserokê Partiya Demokratîk a Gelan Selahattin Demirtaş li Amedê daxuyaniya çepemeniyê dan. Di daxuyaniyê de Parezerên Demirtaş gotin ku di derbarê Selahattin Demirtaş de 29 doz hatiye vekirin. Parezer hinek agahî bi çepemeniyê re par vekirin ji van hinekan wîsane. Demirtaş bi 5 doz di derbarê Serokkomarê Tirkiyeyê heqaretkirdin ve tê suçdar kirin. Çar hebên wan propagandayê terorê ye. Li gor Parezeran yê balkêş ew e ku tu mehkeme naxwaze rûniştina Selahattin Demirtaş bike. Ji ber wê yekê jî tim mehkeme talok davêje. Brez Demirtaş roki bigije azadiya xo. Pişi işte azadiya xo. Darazanın teşekkine kaya. Kes darazanın narabe. Darazanın bir şekilde adilane ve ben mümküne lebele iro hem bir şekilde adilane namaşı hem bir haline kadar azadiya ve iro aslan kiri. 6. maddesinde korunan adil yargılanma hakkının ve yine Parezer gotin ku Demirtaş ji hinek dozan berat kiriye. Hinek doz ketine ji dozekî jî 5 çeyv ceza xwariye. Hin 19 doza Hevserokê HDP Selahattin Demirtaş jî berdewam dike. Bu yeni bir pratiktir. Yasada olmayan, hatta yasaya aykırı olan. Parezerên Demirtaş di derbarê van dozan de serî li Mehkemeya Maf û Mirovan yê Awropa û Mehkemeya Yasaya Bilind jî dane. Lê hîn lêpirsîn berdewam dike. Ji alî din ve jî Parezer bank kirin ku bi demildest divê Selahattin Demirtaş were azad kirin û derfeta şert û mercên parastina wê were kirin. Sevda Kaplan, NRT, Amed.